Piştî her sê parça videoyên hevdîtina Dr. Nureddin Zaza bi kanala RTS ya Swêsrî re ku sala 1982 hatibû encamdan di meha Nîsana 2019 de ji nû ve di rûpeleka Facebookê de ku navê Dr. Nureddin Zaza li xwe digire hatina belavkirin. Parçeya çaran jî hatiye belavkirin. Di vê parçeyê de Zaza behsa hewla xwe ji bo dîtina nemir Mustafa Barzanî dike û dibêje. Barzanî nasname û simbula doza Kurdî bû. Di salên şêstî de Jeneral Mustafa Barzanî bi roleke giring li Kurdistana Iraqê rabû. Te carekê dixwest tevlî wê bibe, lê tu hatî girtin. Rasta, ez bihêvî bûm Barzanî bibînim pêre bicivim, ji ber ku kesayeteke pir giring bû, ji ber ku li Kurdistana Iraqê ew serok bû. Bandor û desthilata wî hebû. Barzanî nîşan û simbula doza Kurdî bû. Rasta armanca wî Kurdistana Iraqê bû. Lê Kurdistana Iraqê beşek ji Kurdistanê ye. Ji ber wê yekê min dixwest herim wî bibînim. Lê şansê min ne baş bû. Min nikarîbû wî bibînim. Dema ku Zaza xwest tevlî Jeneral Barzanî bibe, li Iraqê hat girtin, zindan kirin. Dr. Nureddin Zaza behsa wê çîroka xwe di pirtûka xwe de dike û dibêje. Di Temûza 1944 de wê salê min çend tan birinc çandibûn. Li hêviya çinîna wan bûm. Lê dema hevalê min ji min re got ku ew taybet ji Musilê hatiye, da ku min bigîne Serok Mustafa Barzanî û li vê biryarê xistina hêwa duê demê de. Min di cih de biryara xwe da. Dem jî zêde bi min re nebû. Ez ji birayê xwe re bêjim, rawêjkariyê jê bixwazim. Hevalê min amadî jî di dawiyê de ez gihandim baweriyê biçûnê. Roja din sibehê zû beriya banga sibehê em gihiştin nav xaka Iraqê. Piştî du demjimêran me xwe rûbirûyî du polîsên Iraqî dît. Di nêrîna wan de em Almanî ne. Ji balafirekê ji asîmanan hatine xwar. Bi awayekî nedyar. û di cih de xwe li pişt cihekî bilind ji zeviyê veşartin. Min ji hevalê xwe amadî re got. Em eşkere bûn. Nîzik dê hejmarek polîsên din jî tevlî wan bibin û dê me dîl bikin. Were em hewl bidin vegerin Sûriyê beriya ku bigihêjne me. Hevalê min bersiva min da û got na em venagerin ji ber ku beriya em bigihin sînor wê polîs bigihine me û me bigirin dema ku bibînin ku em direvin wê guleyan bavêjne me. Were em bi hêmînî bi rêve biçin wekî ku em du welatiyên hejarin ji vê deverê. Min jê re got min rêyek ji bo danûstandinê bi wan polîsan re dît lê ez bawer nakim guftûgo bi wan re bi asanî derbas bibe. Amadî duê demê de xwest dilê min rehet bike û got eger em ji xwe re bêjin ev leşkerên Iraqî wê me bigirin lê ew demeke dirêj me li ba xwe nahêlin. Ez bawerim ku demeke dirêj derbas nabe wê Barzanî daxwaza serbestberdana me bike. Nerîna min ji amadayî cuda bû lê min nikarîbû wî bihêlim û bi tenê vegerim Sûriyê. Piştî yek demjimêrê 10 swarên biçek li dora me kirine xelek. Çekê wan tev wek hev bûn. Berê tifingên xwe dana me. û gef li me her duwa xwarin ji me xwestin ku em ji pê rabin destên xwe heldine jor. Reqîbê wan li me her duwan geriya û lêkolîn bi me re kir. Ne ji nasnameya min ya kesayetiya Sûriyê û ne jî nasnameya hevalê min ya Iraqî bawer kir. Her du nasnameyên me ê xistine birîka xwe de û qeydek ji kemera xwe vekir li destê min û hevalê min girê da û berê me da navandeke leşkerên Iraqî û ji mexfer ta mexferekê û ji zindan ta zindaneke din ez û amadî hatin girtin. Piştre hatin veguhestin ji bo zindana Musilê û salek bi temamî tê de derbas kir. Duê salê de min rojna tarî, nexweşî, sitemkarî, birçîbûn dîtin û sipahan jî ji laşê me xwar. Tevlî hewlên Barzanî bi serbestberdana me lê rewş duê demê de lê dijî Barzanî bû. İngilîzan lê dijî Barzanî kar dikir. Lê diriya hin kesayetan re alîkarî ji me re dihatin. Hinek rehetî û sebr li ba me durist dibû. Piştî salekê ji zindanê bi tometa derbasbûna sînorê Iraqê ji Sûriyê serbest hatin berdan. Vegeriya me Qamişlo piştre min berê xwe da Lubnanê. Xwendina xwe ya zanistên siyasî li Kolîja Zanistên Siyasî û Aborî li zanîngeha Fransî li Beyrûtê berdewam kir. Alî Umar